Alîgirên Partiya Gela Komarê CHP li ber şaredariya Beşiktaşê kom bûn. Girtina serokê şaredariyê şermezar dikin ku bi hinceta gendeliya darayî û îdarî hatiye desteserkirin. Çalakiyê heta derengî şevê berdewam kir. Beşiktaşlı komşularımıza selam olsun. Bir biçimde şu anda gözaltına alıp Niha hevalê me bi awayekî neqanûnî hatiye desteserkirin. Qaşo dixwazin bixin nav pêvajoyekê û meseleyê birêva bibin. Rastî ev e ku mijar ne tenê Esenyurt û Beşiktaş e. Bêguman mijar ji vê mezintir e. Stratejî û metodên birêvebirina hişê otorîter û nêrîneke otorîter e di birêvebirina proseyê de. Sevgili hemşehrilerim, İstanbul halkı ve bütün Türkiye... Rıza Akpolatê 42 salî sala 2019 bi nêzîkê ji sedê 75 dengan wek serokê şaredariya Beşiktaşê hatibû hilbijartin. Serokê CHP ji ber girtina Akpolat rexneyên tund li ser Komarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan girtin. Ahmet Özer'den Esenyurt'tan başlayıp Beşiktaş'ta bağlı... Eğer de fikre je Esenyurt'e bi Ahmet Özer dest pêkir. Be Beşiktaşê berdewam dike û gav bi gav ber bi Ekrem İmamoğlu ve diçe ku ticarî nekariye wî bin bixe û di jiyana siyasî de nekariye têk bibe. Ev kar ne ewqasî asan e. O iş o kadar kolay değil. Dozgerê giştî İstanbulê roja duşemê ragihand ku piştî lêpirsîna sê mehan fermana desteserkirinê bu 47 kesan derketiye. Yek ji wan serokê şaredariya Beşiktaşê Rıza Akpolat û serokê şaredariya Esenyurtê Ahmet Özerê ku 3 Cûtmeha 2024 bi tuhmeta endamtiya PKK hatibû desteserkirin û roja din qeyûm li şûnawî hatibû danîn.